Yek ji qurbaniyên herî mezin yên destê DAIŞ'ê Êzdî bûn. Niha jî bi sedema gelek nakokiyên siyasî û nearamiya navçeyên wan bi taybet li Şingalê, ewan nikarin vegerin ser erdên xwe. Berdewam gileyiya wê yekê dikin ku weke pêwîst kar ji bo pirsa wan û mafên wan nehatiye dayîn. Piştî destbikarbûna hikûmeta Iraqê bi serokatiya Muhemed Şiya Sûdanî, şêwirmendekî taybet bo karûbarên Êzdiyan li serokatiya hikûmeta Iraqê hate danan. Ew jî berêz Doktor Xelef Şingalî ye ku îro mêvanê me dibe. Doktor tu bi xêr hatî. Xêran derbî gelek spas memnûn. Weke rawêjkarê Sûdanî ji bo karûbarên Êzdiyan dikarin çi bikin bo Êzdiyan bo başkirina rewşa wan? Teb'en yanî pêş hemû tiştek yanî wekû gelek cara Êzdî telebe dikin dibêjin me divêt em li nav mensibêt hikûmî de hebin, em li wan cîha bin cîhêt qerarê, em berdewam li wan cîhat mewcûd bin. Ne ew sebebe inu meselen ji ber xelkê dî ji me re naşixulî. Bes em muanatê xwe baştir zanin. Em zanin xelkê me muhtacî çi ye. Wekû nuha îro ez nîzîkî Serokwezîranê Iraqê û Musteşarê Reîs Wezera bo Karûbarê Êzdiya ez karim muanatê Êzdiya bigihînme ber destê wan da ku bi duristî û bi şêweyekî rêk û pêk ber destê wî bin da qerar û kare ser bête kirin. Baş e. Hebûye meselan pirsên yanî ji dema wergirtina vî postê rawêjkariyê bo karûbarên Êzdiyan we pirs gehandibinê biryar li ser derketibin? Belê tekîd. Yanî vê hikûmet geleke muhtem e bi şe'nê mukewinata bi şekil am û de'ma mukewinatê û eqeliyata li Iraqê de. Hikûmeta Serokwezîran Seyid Sûdanî îhtîmameke xas didet û xasten bo pirsa Şingalê jî. Yanî êk ji wan êk ji wan pirsya êk ji wan qeraratê dike hatiye danîn mewdûê naciyata bû. Mewdûê naciyata ji sala 2021 qanûn hebû bo tewîda xelkê naciyata. Ew êk ji wan feqeratê li qanûnê de hatî li madda şeş ke ino her êkê ji wan qit'eke erdê bi jê re bête texsîskirin zaîden qerdek ew qerd jî î me'fî bê piştî hingê hikûmet tebenniya wî biket wernegirêt ji wan naciyata yan xaniyekî xaniyekî bidine naciyata. Ev ji 21 de hebû heta niha heta wî wextê ez hatim şo li ser nehat bo kirin. Ez tekîd im heker hikûmetê diviya arî wan bikin û diviya hiqûqê di wan jî bidinê tê. Bes wextê îro musteşarê reîswezera bo karûbarê Êzdiya li ber çavê di wî dayîne dibêje tê eva hiqûq heyne minasib vê qanûnê yekser biryar li ser hate danîn. Êk ji nuqatê dî jî meselen heger hemû salê meselen xelkê me li hîviyê bûya çarşema serê salê teb'an min spasî ve li Kurdistanê li perleman qanûn pê heye hatiye qerarek pê hatiye danîn ke seraserê Kurdistanê etle bê bo hemû xelkê. Ev jî rastî tiştekî gelekî baş e û hîvîdar meselen li musteqbel jî li perlemanê Iraqê jî hosa bête kirin. Bes niho wekû xitwa berî bûta utla û îd îdeke resmî bo Êzîdiya îda serê salê ya çarşema serê salê, çarşema nîsanê ji hemû salê çarşema here berî El hesib teqwîmê şerqî bûte utla bo êzdiya. Yanî ne mihtac e hemû salê em teqdîm bikin bêjin bûte bo muntesibê me bo xelkê me utle yan na. Bes ez hîvîdar im înşallah ev bo musteqbel perlemanê Iraqê jî qerarekê bide seraserî Iraqê bibte utle da ku xelk zanibêt şiûrê biket ev mukewin wekû li Kurdistanê ke hemû xelk êkî li Li Silêmaniyê, li Hewlêrê ye, li Dihokê ye, li her cihekî zanibit îro bi munaseba Îda Serê Salê ya Êzdiya ke êk ji xelkê di resenê vî welatî ne ke îda wan e, utleyê ji ber wê kê. Zarokên medresê zanibin, xelkê dî zanibit, muwezif zanibin ev e tiştekî baş e. Ev qerar jî hate danin Meclis Wezera li Bexdayê. Baş e. Doktor, hîn beşdariyê di civînan de dikin yên hikûmetê hemû civînan? Belê, ev jî teb'en ser wextê ez çûyma ewê derê ser îtîfaqeke siyasî hatibû kirin ke ino da wekû nîzîk bin, nîzîkî hikûmetê bin, nîzîkî qeraratê di hikûmetê bin, nîzîk îtîfaqek hatibû kirin navbîna Serok Barzanî û Seyid. Serok Wezîranê Iraqê Seyid Sûdanî ke inu Musteşarê Reîs Wezera bo kar û barêt Êzdiya nava hemû îctîmaatêt Meclis Wezera hazir bêt û wekû her musteşarekî dî şê re'ya xwe bidet, şê biaxivê, şê muqterehatêt xwe bidet ser her babetekî hebêt li Meclis Wezera de munaqeşe bike û ev jî bi rastî çansekî baş e bo me îro em karibin muanatêt xwe bigihînin ser hemû ser hemû Pirsa. Yanî meselen mewdû'ê Êzidiya hindek berê xwe dinê tê ji mewdû'ekî aliyê ê olî bi tenê ve. Mewdû ne hosa ye. Yanî meselen her tiştek bê ji aliyê medarisa bê, ji aliyê terbiye ve bê, ji aliyê te'lîm ve bê, ji aliyê xwendinê ve bê, ji aliyê xedemata ve bê, ji aliyê belediye ve bê, ji aliyê riyad û şebab ve bê, ji aliyê her tiştekî ve bê Pirsa a Êzdiya ew jî pirseke a wê xelkê ya menatiqêt me vê carî geleke muhim e tu li gel meclis wezera ê mewcûd bû li îctîmaata hazir bibî. Baş e. Gileyiya wê yekê tê kirin doktor ku heta niha qerebûya Êzdiyan ya şerê DAIŞ'ê û wê maweyî nehatiye kirin weke pêwîst. Çi planeke hikûmetê heye bo qerebûkirina wan? Bi rastî yanî ev yanî me'lesef me'lesef yanî teb'en zerermendê di herid bitir bûn heseb teqarîrê di alemî û Munezemat Hicra û heseb Umem Muttehîde û Human Rights Watch û hemû cîhatê dike çin yanî Şingal menkûb bûye. Şingal tiştek têde nemaye heta 80 sedê Şingal Bunya tehtî nemaye. 80 sedê. Yanî feqet 20 sedê me ez karim bêjim ew ji nemaye zerera wê bitir e. Heger çi neba mirov ji sifir dest pê kiribe zerera wê bitir e ke bes 20 mabêt. Ya dî jî xaniyêt Şingalê. Xaniyêt Şingalê piştî hinde nêzîkî eva nêzîkî neh deh sala hosa mayne xanî jî xelkê Şingalê bi rastî zerereke mezin. Ez karim bêjim ew jî nêzîkî heftî heta 80 sedê ji xaniya. Vica îro meselen nuha Haliyen piştî berî niha jî lijnek hebû, lijneyeke tewîdata lijna reqem êk û lijna reqem du li Eman el Ame Meclis Wezera heseb qanûneke li perleman ev lijne hatibûne danîn da her yekî ke zerermend bûbê tewîdata bo re bikin. Lijneyek jî danîbûn bo lijneyeke fer'î li Neynewa danîbûn ew bi ser Mûsilê ve bû Xerb Neynewa ke inu ew tewîdata bide. Ew lijne jî meqerê wê ne li Şingal bû. Nuha haliyen piştî ke em gel cenabê serokwezîran axiftin û me gotê tê qerarek hate danîn û kitabeke resmî ji Eman el Am el Meclis Wezera derket ke inu lijneyek bête danîn xas bi taybet bo tewîdatê Şingalê. Xas bi taybet bo tewîdatê Şingalê. Ew lijne jî miqerê wê nav xelkê Şingalê bêt. Yek jî nuha miqerekî wê reîsî li Şingalê bi xwe bê, li Şingalê bi xwe bê. Êkî dî jî li miqerê bedîl bê li nahiya Faydê li cihê Qaymeqaymê da nêzîkî xelkê nazih bê ke nêzîkî ew jî nêzîkî 75 ji sedê heta ez karim dîsa bêjim heta 80. Kengî ew qerebû têne dayîn? Kengê dê êne danîn. Baş e. Bi rastî bi rastî ev vêce dikevte ser du terefa de. Êkiş êd êd herid reîsî lazim e em teşcî'a xelkê xwe bikin. Ev jî rîsaleke rêya Rûdaw re ez digihînme xelkê xwe, ez digihînme xelkê me yê Şingal, xelkê Êzdî, xelkê Şingal bi am bi zûtirîn weqt biçin pê nîzam û pê mutetelebatê Lijna tewîdata telebêt xwe teqdîm bikin, teqdîmî lijnê bikin. Lê ên hemû tişt du teref e. Terefek qerar dê ête danîn, terefê dî jî lazim e xelkê me biçe teleba heqê xwe bike ji lijnê, teleba melefatêt xwe teqdîm bike pê pê telîmat û ew. Heger hat û meselen ez dawa li Rûdaw jî dikim bi programekî xas dayînê yan heleqeke xas dayînê bo tewdîhkirina çawa aliyata xelk karibê tewîdatêt xwe wergirin. Doktor xelk bi hîvî bûye, bi umêd bûye ji ber wê jî yanî niha îradeyekî cidî heye Bexda dê xaniyên wan ava ken, weke ew dibêjin aramî tê danîne dê bi aramî vegerine navçeyên xwe, dê pêdawîstiyên wan xizmetguzarî dê bi wan hebin. Bi rastî yanî yanî net neheq in wextê bêhêvî dibin bi rastî. Bes ez dibînim ev hikûmet hikûmeteke bi rastî geleke muteawin e, gelekê divê tiştekî biket. Baş e bes teb'en cara dî careke dî jî min gotiye eseye eseyê sehrî li dest de nîne yekser bêjit hosa hemû tişt hel bêt. Meşakilên me geleke zehf in. Tewîda xelkê me divê bête kirin bes Lazim e em dest pê bikin. Yanî heger em dest pê nekin, em ew ê dixwazin heger tiştekî hosa çêbûbe meselen xelkê me jî bi zûtirîn wexit telba tewîdatê dixwe bike. Ez gel tey me 100% bêhêvî. Kêşeya li hemberî wan a bo venegera wan bo Şingalê bo navçeyên xwe çi ye? Bi rastî ev mewzû yanî diyar e. Diyar e. Yanî êk me wed'ê emnî ney musteqir e. Wed'ê emnî yanî her her êk nikarêt heke wed'ê emnî û ew ma xelkê ji ber çi baz da? Xelkê ji ber baz da ji ber DAIŞ. Heta niha jî wed'ê emnî piştî hinde sala kesî navêtin nav xeyfetekê ji naylon de bieyşêt û û û hindek roja xeyfetê dişewitin û mindal tê de me'el esef yanî hosa bi ser kesî navêt ev e ne bi dilê xelkê ye. Xelkê hemû divêt vegeriye cihê xwe. Bes heke te îdareka şer'î nebê ser erdê, heke qaymeqaymê te nebê tu bi çi muamelatê xwe bikî, heker î'mar nebêt, heker emn û asayîş nebêt, heker îstiqrar nebêt xelk dê çawa vegeriyet? Neşê, zirûf ne mulaim in bo vegerê. Yanî lazim e bi zûtirîn weqt bi rastî îdare bête danîn û hikûmet li gel tensîq li gel hikûmeta Kurdistanê wê ser şol dikin ke ino taban li dimnê bernamecê hikûmî de ye ke ino ev mewdûê ê îdarê û mewdûê ê emnî heseb îtîfaqiya Şingale ke hatiye tewqîkirin navbîna hikûmeta Bexdayê û hikûmeta Hewlêrê ke ino ew îtîfaqiye bête cêbecêkirin li dimnê bernamecê hikûmî. Ev sê sal dibin nehatiye cêbecêkirin ev rêkeftina. Kengî dê bête cêbecêkirin ya ser Şingal? Bi rastî ew jî yanî meselen mewdûê îtîfaqiya Şingal, mewdûê îtîfaqiyê yanî heta li teqarîrê Umam Mutehîda piştî berî nêzîkî heyvekê kêmtir e jî birêz nûnera taybet ya Emîn Am Umam Mutehîda birêz Blaskhart tekîd li ser kir û got ino heta niha nehatiye cêbicêkirin Meclis el-Emin li teqrîra xwe de û ev bi serê heyvê jî ez dibêjim sîhî heyva pênc temdîda wîlaya Yûnamî hate kirin bo saleke zêde û êk ji wan jî ke ino arî bikin Umam Mutehîde arî hikûmeta Bexdayê li gel hikûmeta Kurdistanê bike bo teqdîma îstîşarê û arî wan bike bo tenfîdê yek ji wan îtîfaqiyate îtîfaqiyata A Şingal li gel îtîfaqiyatê dî û muhalefetê dî wekû neft û gaz li navbîna Kurdistanê. Yanî ez dibînim wext e, wext e bi zûtirîn wext divêt hereke ser bête kirin û bête cêbecêkirin. Ez bi tesewira min nîzîktirîn wext nuha dê li gel êk dê êne rûniştin û. Hemahengî heye li gel cardin li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê bûy ku ev rêkeftina bê cêbecêkirin. Li Bexda niyaz heye ku warê ewlekariyê de alîkar bin bo derketina wan grûpa yên ku xelkê Şingalê dibêjin yek ji sedeman em nikarin vegerin. Tu zanî îtîfaqiya Şingalê geleke wazih e, sê mihwer pêk tên. Mihwerê êkê mihwerê îdarê ye, mihwerê diduê mihwerê emnî ye, mihwerê siyê mihwerê îadet îmar e. Heger me îdare nebêt em neşên Çi şola bikin? Lazim e berî hemû tiştî xitwa here berî me îdarek hebêt da hikûmeta merkezî da mîzaniye bo re bêt da bo re texsîs bikêt û ew îdare jî neşê dewamê biket heker emn û asayîş nebêt. Êk ji wan nuqatêt herid esasî ez tesewir dikim dê piştî muwazinê ête helkirin heker Lê ew êk ji îtîfaqê 2500 şurtî bête danîn bo hîmayeta a Medîna a Şingal û bo hîmayeta xelkê Şingalê bo hîmayeta îstiqrarkirina emn û asayîşa Şingal. Heger piştî muwazene piştî çend rojî dê înşallah muwazene dê ête îqrarkirin. Heger hate îqrarkirin muwazene eve dê bite nuqteke geleke baş. Ez bêjim nuha halîyen dê bite 1500 şurtî dê ête damezrandin. Ew Karin wed'ê emn û asayîşê li Şingal bigirine dest û piştî danana îdarê da xitwa sisiyê bête destpêkirin ke ino îadet îmar. Baş. Belê. Doktor, berê hikûmeta Iraqê ragihandibû ku wê perçeyeke erd bidin rizgarbûyên dest DAIŞ'ê, qurbaniyên dest DAIŞ'ê. Çi rêkar hene bi wergirtina wan, kengî pê tê dayîn, eva gihişte ku derê? Ev teb'en roja hevdey hey hevdey çar berî îda serê salê ya Êzdiya li Meclis Wezera de ez gel cenabê Serokwezîran ez axivîm. Min gotê tê eve tiştekî hosa heye û bi rastî bi yekser yekser got cîhatên menî got ser şol kin û ev bête cêbecêkirin. Baş e. û tewcîhek jî şikîta ji mekteba cenabê serok wezîran derkeft ke ino bo însaf bo vî xelkî heseb qanûn ke ino ew parçe erdê bût bo naciyat e. Niho haliyen bi tensîq li gel Mudîriya Ama Şiûnên Naciyat li gel Sîd Serab ez li gel wê jî axivîm nêzîkî 700 kesî heta niha hatiye tecdîlkirin wekû naciye. Ew niho bo merhela ba êkê dê erd bi wan êne texsîs kir. Ew erde dil kî ve bin doktor? Vêca ew erd hes. Yanî herêkê li gor navçeyên wan ka xelkê ku derê dil wêrê bête dayîn yan jî. Vêca ew ew erd de bo te bêjim ew erd bi rastî ew heseb heseb telîmatên nû divêt ew cihê êş dayik bûn yanî her yek û heseb mesqet ras heseb mesqet ras li nav yek muhafazê yanî meselen ew xelkê ên Neynewa hemû dê li xelk menteqên Neynewa wergirin vî carî heseb heseb ew dê li kê derê berdest hebit dê li kê derê berdest hebit niha haliyen ev mewzû wê li muhafaza Mûsil e muhafaza Mûsil wê şo li serê diket ka Kî cîhî dê bi wan daynet. Heftiya çoyê jî min ziyareta muhafizeyê kir. Zayden min ziyareta Mudîriya Ama Şown Naciyat jî kir û ez li gel wan axiftim bo vî mewzûî. Ev mewzûekî gelekî muhim e. Muhim e lê hûn nabînin tiştekî muhimtir heye. Meseleya yanî berqerarkirina emniyeta navçeyên wan bo ku bikaribin vegerin. Divê karekî cidîtir li ser bê kirin. Piştra meseleya tawîzkirina wan e û eger perçeyên erdî jî bidinê. Yanî dê bêne ku derê werbigirin eger hat û Hêşta nevegeriyabine navçeyên xwe. 100% ez li gel te me. Nuqta here berî tiştek yanî mewzûê dîn nayê nekirin heger mewzûê îdarê û emnî neyte çêkirin. Yanî heger her her Şingalê hemwê bidine ê kesî de heger wez'ê wî emnî û wez'ê wî îdarî ney durist bê nikarê çet. Ez li gel te me 100% divêt wez'ê emnî Îstiqrar bê wez'ê emnî çê bibêt piştî hingê. Bes ev jî ne mani'e inu haliyen erd bête texsîskirin lê ine eger erd hate texsîskirin du du tişt wê heyîn. Êk ji wan niho haliyen lê in ew naciyat wextê ema serşol kirî ew mesîhî jî nav de heyne, tirkman jî nav de heyne, şebek jî nav de heyne. Ew jî her yek jî bo menteqa xwe. Bes haliyen piştî ke me em gel muhafizê Mûsil axiftîn, muhafizê Mûsil got em dê Du cîha daynîn. Hindeke ji erdê em de li Mûsil dinêtî. Hindeke ji erdê wê mecmûaka erda ê te danîn li gel li Mûsil. Bi rastî ez li gel cenabê wezîr Îskan û Îmar û Belediyat li Ame jî axivîm, kak Bengîn Rêkanî. Ew jî gelekê demeke geleke bi quwetê dikete li vî mecalî û bi zûtirîn weqit erdê bi wan êne texsîs kirin. Baş e doktor, çi planeke hikûmeta Iraqê heye? Bo Kurdên Êzdî niha hûn kar li ser dikin. Dilê wan xweş bibe. Teb'en yanî zimnê bernamecê hikûmî, zimnê bernamecê hikûmî îhtîm êk ji ewlewiyatê di wan vegera aware ye. Baş e. Wekû min gote te vegera aware muteeliq e bi gelek tişt e. Yanî heke em bên tiştê herî reîsî ke wê xelkê vegêrê nuqta here exîr e ke mihtac e her du nuqtê dî bêne cêbecêkirin heta em wê nuqtê dest pê bikin. Yanî mewdûê îdarê, mewdûê emnî. Piştî her du îadet îmar. Îadet îmar dê bi xelkê vegêrê. Dê çawa xelkê vegêrê? Heke me emn û asayîş û û îdare îstiqrar hebû xelkê lê wezaîf dê çêbên, şol dê çêbêt, xaniyet xelkê dê çêbên, xedemat, medaris, musteşfeyat, turuq. Meşarî'ê dî, meşarî'ê heta kertê taybet dê li wê derê êne çêkirin. Wextî ev hemû hatine çêkirin. Baş e teb'en yanî meten ez tiştê ez dibînim bes ez niz ez dibêjime te metelen eva eva xetewatê dike hikûmetê divêt biket bo vegera xelkê. Baş e, baş e. Doktor gelek spas bi we Doktor Xelef Şingalî hûn weke rawêjkarê Serokwezîrê Iraqê ji bo karên Êzidiyan bi xêr bey spas bi we. Êk tiştî dî jî min divê ez bêjim. Baş e. Xelkê me mihtac e. Hikûmeta Iraqê, hikûmeta Kurdistanê, mujtemeyê nêvdewletî, xelk, wizarat hemû piştevaniya wan bikin. Cînosayd bi serê Êzdiya hatiye. Baş e. Tiştekî mezin karîtheyek Şingaliya menkûb e. Ez hêvîdar im hemû teawunê bikin. Heger hindek xîlafatê siyasî jî hebin, Şingal û xelkê Şingal û Êzidî nebne dhayê divê ewê nuha haliyen bête bibte rîsalek xelk pêk ve arîkarî êk û do bwêt da bi zûtirîn weqit em xelkê xwe vegerîn. Gelek spas. Zor spas bo te. Xêr bey doktor. Gelek spas. Memnûn.